Lê spêdehiya roja çarşembî boriyeka veguhastina neftê ji Kerkûkê bo benderê Cîhan yê Tirkî hate peqandin. Emîd Serhed Qadir rêveberê polîsên qeza û nahiyên Kerkûkê ragihand, di kiryereka têkderane de boriya nefta Kerkûk li nêzî gundê Derke yê ser bê nahiya Sergeran ve hatiye peqandin. Li tîmên teknîkkarên Kompaniya Nefta Bakur zî gehiştîne cihê bûyerê û dest bi çareserkirina boriyê kiriye. Lijna Diyarkirina Berhemê Pelewer û Samanê Ajelî li parêzgeha Silêmaniyê ragihand, berhemê mirîşkên xomalî bi şêweyekî zêde bûye. Êdî pêdivî bi hawardekirina mirîşkên biyanî nemaye. Rizgar Heme Xidir Rêveberê Çandinê li Silêmaniyê jî got, Bi hatina werzê biharê dê berhemê xumalî ji mirîşk û masî û hêk û gûştê sor bi şêweyekî baş zêde bît û renge li ayîndeyekî nêzîk pêdivî bi hawardekirina wan cûre berhema nemînît.